جبوی گوتوبێژکردنا داوین پێشاتەیên Idlibê serokê Tirkiye û serokê Rûsya peywendiyeka telefonê encam dan. Ajansa Anadoluya nûçeyan ragihand ku îro Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Vladimir Potîn serokê Rûsya peywendiyeka telefonê encam dan û rewşa Idlibê bi hûrgulî gotûbêj kirin. Ajansa navhatî got ku di peywendiya telefonê de her du serokan êrîşên rejêma Esediyên dawî li ser bajarê Idlibê gotûbêjkirin û Erdogan tekez kir ku rejêma Esed bi encamdana êrîşan bin pêkirinan li hember rêkeftina kêmkirina astê şer li Idlibê dike û ev çend nayê qebûlkirin. Weke Ajansa Anadol dayezanîn ku Erdogan gotiye mebesta rejêma Esed ji encamdana êrîşên leşkerî têkdana hevkarî û hemahengiyana bera Tirkiye û Rûsya de ye bi taybetî li bajarê Idlibê û her wiha mebesta rejêma Esed ji navbirina rêkeftina asîtane ye. Di peywendiya telefonê de Recep Tayyip Erdogan tekezê li ser pabendbûnê bi rêkeftina sûçî li gel Rûsya kir û got ku heta weke niha pêngavên baş hatine avêtin berdewambûna êrîşên rejêma Esed li ser bajarê Idlibê wê ziyanê bi hemû aliyekî bigihîne. Ev peywendiya telefonê navbera Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Vladimir Potîn serokê Rûsya di demekê de tê ku ev bûye du heftî û rejêma Esed êrîşên asmanî li bajarê Idlibê encam dide û di encama êrîşên rejêma Esed de bi sedan hezar sivîl ji bajarê Idlibê derbûne û jimareyeke gelek ji evehiyên xizmetguzariyê hatine armanjkirin û herfandin.